Yew Mirado wextî ku nû wextî me hevdin nas kir dawtlewmîşî Diyarbekirê kirin. Çû çû Orhingî radyo evî hebû. Çû rodê evî çû wê dê kemançe got û lê da got yê sê heftîkê çû li wê dê got em got çima wê dê lê belê îşê min nakirin. Got çima? Got divê siyaseta xweş a, dengê te xweş e li tê uymişî ê me napê. Ew wê ew na ulo çêbû ew go xilas bû. Go xilas bû çû şubê çû Kircosê hingî û bilindgeha de direk pencam mala ma. Di saet sê ta min wê dê man û duyî çiyayê re bilindgeha çû gêra Cehfer hingî. Hêlîn xort bû, hê eskerî nekiribû ma hev de nas kiriye. Ê Mirado jî zilamekî xweş jî şîrîn bû, teze bû ku dirûnişt devera ba dev sasa wî jî qerewekê dî jî sohbeta wî de xweş bû. Got iştexilî xweş bû. Zilamekî wilo bû hingî Samson çixara Samson bi qîmet bû. Got vekir de her kesî. Xwedî Teala wehî jê kiribû hema. Ê got ji wê jî çû gêra Cehfer qismet wilo çêbû hate Kupras. Got ji hate Kupras hat çû Batmanê esas. Çû Batmanê li wê dê li sasa xwe de eşqe hat wa sasbendê wê dê ê Batmanê fêm kir ku wî kuştin jê re nexweş ket hata hate Kerboran. Got hate Kerboran Qudre û qudreta Xwedê çêbû em jî rabûn, em Şerefedîn jî bû bi baqan ez jî ketime mayînlikê de û me wilo hevdin nas dikir, wilo bi biratî wilo xweş me hijev kir. Wextê ku em çûn em peya bûn ji ereba min dît hat destê xwe kire destê min de. Got merheba em got merheba got çawa ye xêr em got wela ev baqan e halo got ne ez jî dixwazim bikevime îşkî de vê qedrokê û qirka min têşim pîrekê min dona hema seba qirka min xerab bê. Hêwila me sohbeta xwe halo xweşik dikir, hema min dî carekê Ehmedê kinê kura mî bû li zirnê de. Zirna xwe ji ber xwe derxist got Mirad got çiya? Got here ba ê mela Zatikê Birahîm îşê ew çêdike. Got ma xêr e? Got ser qedro e. Got wela min got gelo qedro bê xwala Hecî Ebûzêd xwarziyê me ye û hijm dike û rêzokî bû mezina eşîra rûyeka bû lê me digot xwezî Miradê kinê te me ne. Û got min dît hat got min got ma xalo ev kî bû wela min got Miradê kinê ye. Got ma tu benta min nada girê wela min got ez ê bêjimê de. Piştî ku ew çûm gotê min got Mirad got çi min got here cem mala Hecî Ebûzêd şêfkê jê re bêje. Got te jê re got û wê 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 ji te re bêjê wê êne te ê nêne cem mala min ya li Entabê bû. Got ta demê ez pevre çina me çina Enqera. Şadiye bûzê te hat şiferê xwe anîm got ma heta çima mirad nanî got Xwedê min mirad nanî û Xwedê hewl mesela halo bû hingî xelkê rehê mistan em çûne mala Şerefedîn. Me daw lê kirin got me daw lê kirin Şerefedîn got ya xelk bê qadrat firoşin û tişkî lû nake û helo kêr nayê û em nekin. Ê got em çi bikin xwe bela xwe ji me navekê. A got xalê Feremezî vayê got em çûna Kerboran got wextê bi Şeref bi te re em hatine wê dê got hingî Mirado dawa qedro kêm got welî got ma ewê got got ma wê golo kemancê xwe ji tê me got erê ê got de naxwe ya wî ser çava ya wê kebê ya ser çava. Da min heman ney me re bû, me re nehatibû. Got em hatine wê dê me yê xwe stand û em hatin me îşê xwe pê kirin, em hatin tele Mirad telefon da min got ya hûn navê Hecî Ebûzêd berî min çunkî telefonê mala hebûn û ya îş yerê miştalî. Here min got kemança xwe biba û here û telefona mala Şerefedîn jî min re min got lêxe wê dayê te. Camêrî de wilo got min got min telefon dayê de got min got ê got ez kemançeyê xweş dikim got çû cem mala Şerefedîn. Got çû mala Şerefedîn sond xwar Gom dît got de ka bê te çi bêje got serê xwe danî bi ber serê xwe û ulo neqaba ew ka bi got kufleteyê rixê dî oda dî bû îro wir bûm gom got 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 û hema saet bû jî nîzekê 11 çiqa tişkî xweş hebû jê re got got hema min danî got ma xêr e got em mîleta qirkê xweş dikê lê hema min jî dixwest ez ji xwe re ketibana deverkê di piyekê min berê min dîne got na na welî tu ku dixwazî got min gola Sêrtê dixwazim. Hingî jî heqeten meaşê me hingî sê weraqa bûn. Got hingî sê weraqa, got da me û got da re. Î de qedro da wî û çû. Got çû, ew kete wir da û gêncilxa xwe jî wextê ku li devera me di toplima de li devera ku hebû jî oturma wî wextê ku kemanca xwe betal dikir milet lê dibû kom. Hûn û xwedî şîrîn kir. Xwe teala xwînayê bi xelkê şîrîn kiribû. Piştî ku wilo wê jî kir zeman de hevir de wê de gêt Sê heft neyse zaman kanî sê çar me çêbû ne çê nebûn telefon da me zî li wir fay bû. Got fere me ez got çê got nesekine were Midyadê ez dê te dawlişiyê mekim. Ew Sêrtê bû ez jî li wir fay bûm. Ez hatim. Got ez hatim em çûne otêla mala Heyderê hebû me li wê dê bûn telefon da birayê xwe Xelîl got birayê Xelîl got çê got di mirîşkê me û wayê gunda wilo xweş in wa bêne û di nanê tenûrê ê ê şikeva. û bacan na ji wayê wa de xwe şîrîn bêne îşê ferm. Ez mêvanî min e. Em çûn. Em çûn wê dê wê şevê wê de rezan û me xwarina xwe xwar û sibê dîsan pev re hatine Midyadê. Hatine got me hatine Midyadê. Sibê em çûn rê hev û me hevdê wilo maç kir û got me çay nîne got wela tiştekî got ez bêjim nîne. Ez vî şerê mala Elî Yûnis dibêjim ci care dewletê ez girtime. Min got bira hay ji xwe heba. Hay ji xwe heba got hay ji xwe nemênê dinya naxweş e. Îde Mirado di vê şikilî de derbas bû çû. Îde got çû, çû Sêrtê. Îde hina got te dît qelb lê çêbû. Hina got bi çixarê mir, hina got bi çi mir. Wî rehmet kir û çû. Çûna got çû jî malûm e jî îde navê wî û dengê wî siûdeke wî ye û hebû wê tarîxê jî. Ez çûme gund teyba me hebû. Wê cem mêvanê min dihatin. Got hatin bavê min digot mêvanê ferme zewka şivayne. Em wî xwarina xwe vêz kir got ma xêr e. Digot hatine teyba xwe li beriya wî dagirtin. Îda pantê xwe li xelkê li beriya min dagirtin û îda dibirin. Îda hema dengî bûn Mirad û kerî de Siûdayê ve hake got îro ev qemera hebana û gotibana însanê ji kêfe Mirad û însanê însanê qedîm ji eşqayî. Mirad û zilamekî wilo xweş bû, şîrîn bû, dilovan bû. Tek zilamê got eşqayî hatibana derdî nepere bûn.